Îro li Rojava û tevahiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê mijarek li ser zimanê her kesî ye ew jî qezaya trafîkê ya bi êş ku îro li ser riya Hesekê û Şedadê rûda û di encamê de 13 kesan bi hev re jiyana xwe ji dest dane. Ew qezaya trafîkê di encama wê yekê de çêbû ku sê maşîne li hev û din qelibîne û di encamê de ev bûyera bi êş li vê herêmê rûdaye. Qezaya trafîkê piştî çerxereya panoramaya li ser riya Hesekê Şedadê çêbûye. Tankerek sotemeniyê, erebeya veguhestina welatiyan û wesayetek hêzên ewlekariya hundirîn li hevdû qelibîn. Ji ber qezayê di du endamên ewlekariyê di nav de 13 kesan jiyana xwe ji dest da her wekî çar jê endamên ewlekariyê pênc jî birîndar bûne. Nûçegihanên me ragihandin ku birîndar û cenaze bo nexweşxaneyên Hesekê hatine veguhestin. Bînerên hêja ev dîmenên cenazeyên ku di encama qezaya sibê zû ya di navbera bajarê Hesekê û Şedadê de ku rû daye di encama wê de heta niha 11 kes cenazeyê wan li nexweşxaneya gel wek hûn van dîmenan de dibînin. Ji aliyê malbatên wan tên wergirtin. Li gorî agahiyên dawî ku gihaştine cem me di encama vê qezayê de heta vê kêliyê 11 13 kes canê xwe ji dest dane. Di nav wan de hêzên ewlekariya hundirîn hene. Ji xwe wek min da diyarkirin ku ev nexweşxaneya gel ya bajarê Hesekê ye. Ji saetên sibehê de ev qeza di navbera bajarê Hesekê û Şedadê de rû daye, di encama wê de 13 kes canê xwe ji dest dane. 11 ji wan termê wan gihaştiye nexweşxaneya gel ya bajarê Hesekê. Heta vê kêlê jî derdora heft cenaze ji aliyê malbatên wan hatine wergirtin. Hejmarek ji cenazeyan jî li vê dera ye. Li gorî wek min da diyarkirin, Di nava van qurbaniyan de zarok û jin jî hene. Ev jî ne cara yekê ye ku qezên bi vî rengî li bajarê Hesekê him jî li bajarê Qamişlo rû dide. Ji xwe heta vê kêliyê hejmara qurbaniyan gihaştiye 13 kes di nav wan de zarok û jin jî hene.